Ji Arkê Azadiya Rojavayê Kurdistanê dem baş e temaşevanên hêja îro ez ê were bim Cîhad Beyazîd bo pêşkêşkirina geşta nûçeyan ji Arkê di serî de giringtirîn sernûçe. Hikûmeta Sûriyê nêzîkî 90 ji sedê ji bajarê Hesekê radestî hêzên YPG'ê bi ser Partiya PYD'ê ve dike. Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya em ê bikarînên xwe li dijî DAIŞ û pîlanên wê rawestin. Şer û pevçûn li gundewarên Kobanê di navbera DAIŞ û hêzên Kurdî berdewam in. Ev e bihtir ji du mehan e asayîşa PYD'ê li bajarê Kobanê rê nade radyoya Arta FM ku dest bi karê xwe bike. Di riya teqandina tunelekî re 13 leşkerên rejîma Sûriyê li Helebê hatin kuştin. Destpêkê de em ê ji bajarê Hesekê dest pê bikin. Hikûmeta Sûriyeyê hêza xwe ji parêzgeha Hesekê vekişand û hêzên YPG'ê di baregehên wan de cih girtin. Li gor xelkên wî bajarî ku niha YPG cihê hikûmetê digire lê hêzên dewletê du cihan de tenê mane di nav bajêr de. Zanyariyên bêhtir di vê raportê de em ê bizanin. Hikûmeta Sûriyê hêza xwe ji parêzgeha Hesekê vekişand û hêzên YPG'ê di baregehên wan de cih girtin. Çalakvanekî bajarê Hesekê nexwest navê wî bê eşkerekirin, ji Arkê re ragihand ku doh dora demjimêr dehê şevê hêzên artêşa Sûriyê nêzîkî 90 ji sedê ji bajarê Hesekê ji bilî fir'ê Emin Dewlê û fir'ê Partiya Be'es ya bajêr radestî hêzên YPG'ê kirine. Ku tê gumankirin ew du baregeh di van demên bê de ew jî radestî YPG'ê bikin. Wî çalakvanî got ku hemû dezgeh û baregehên hikûmetê her wiha taxên bajêr niha di destê YPG'ê de ne û belavbûna hêzên YPG'ê di nava Hesekê de bi hemahengî ku ji nişkan ve hêzên hikûmetê li bajêr winda bûne. Her wiha li gorî wî çalakvanî ku bazgehên rejîmê yên taxa Xwêran û taxa Neşwa bi temamî niha di bin kontrola YPG'ê de ne û nêzîkî heft tank di destê YPG'ê de ne di nava bajêr de. Doh rêxistina radîkal ya bi navê Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ bi topan hin baregeh di nava bajarê Hesekê de kirine armanc û di encam de hin xelkên bajêr birîndar ketin ji bilî ziyanên madî. Tora Welatî ya nûçeyan belav kiriye ku di encama êrîşa rêxistina DAIŞ bi topan li ser çend taxên bajarê Hesekê hejmarek ji sivîlan birîndar ketin û tê de zarok jî hebûn. Ji aliyekî din ve medyayên ser bi rejîma Sûriyê ve diyar kirin ku çekdarên rêxistina DAIŞ'ê çar leşker ji ketîbeya El Be'es ku di roja pêncşemê de wê rêxistinê êrîşî ser bazgeheke nêzîkî Fewca El Milêbiyê kiribûn û ew revandibûn, piştre edam kirin. Li gorî heman zanyariyan ku hêzên artêşa Sûriyê bi çend topan karwaneke leşkerî yê rêxistina DAIŞ'ê li nêzîkî benzînxaneya El Milêbiyê topbaran kir û di encama wê yekê de gelek otombêl hatin jinavbirin û hejmarek ji çekdarên wê rêxistinê ku di nav wan de du serkird jî hebûn hatin kuştin. Şerê ku ev demeke bi ser bajarê Kobanê û gundewarên wê ji aliyê rêxistina DAIŞ'ê ve berdewam dike û niha ew rêxistin hewl dide ku bajarê Hesekê kontrol bike û gelek çavdêrên siyasî yên ku rewşa Sûriyê ji nêzîk ve dişopînin dibêjin ku ev êrîşên bi ser deverên Kurdî planeke ji planên rejîma Esed in. Ji bo bernama Ark, Alen Hebîb. Belê temaşevan hêja em ê careke dîn biçin bajarê Hesekê em ê zanyarîn bêhtir li wê derê wergirin. Biriya çalakevan Bêkes Hesekê bi me re be biriya telefonê. Kak Bêkes dema te baş di destpêkê de em ê bi vê yekê dest pê bikin. Dibêjin li bajarê Hesekê 90 ji sedî hatiye radestkirin bo partiya PYD û hêzê wê ya leşkerî YPG. Heta çiqasî rastiya vê nûçeyê heye li bajarê Hesekê kak Bêkes? Ev çek ne rast e tenê ji ber ku rejîma Sûrî nikariye berxwedanê li ber Hesekê bike têdaye pêşketin kesekê pêş dihere û ber jî ana pêditir bajarê Hesekê. Nizane deng ne baş e, bêvî ne heger hevalê me kontrolêk bikarin deng baştir bike yan kekê bêkes tu bikare cihê xwe jî baştir bike. Ji ber deng bi temamî zelal nayê stûdyo. Nizanim heger careke dî ez ê pirsa xwe dubare bikim heger deng diçe kak bêkes. Yanî min pirs kiribû rastiya wan nûçan ku dibêjin rejîma Esed 90% bajarê Hesekê radestî hêzên YPG'ê kiriye li wê derê. Min gotibû rastiya vê nûçeyê heta çiqasê li bajêr peyda dibe. Heger tu ji me temaşevan re bêhtir zelal bike. Belê bira pirsa te giyan ji ber ku rejîmê Îranê ber bi Ez neçar im ez kek Bêkes ez bibirim. Em ê hewl bidin careke din em peywendiyê bi kak Bêkes re girê bidin ji bo em bêhtir zanyariyan li ser bajarê Hesekê bizanin. Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Siûd El Mela ragihand ku ew ê bervaniyê berxaka Kurdî bikin di eger bona deverên wan rastî hêrîşan hat ji çi aliyekî ve be. Her wiha Siûd El Mela Dirustkirina şeran li deverên Kurdî bi tundî red kir û ew hêrîşên DAIŞ yê vê dawiyê bi leystokên rejîmê wesif kir. Yê ku hûn hewl didin bi dirustkirina şeran li deverên Kurdî. Siûd El Mela di hevdîtinekî de li gel malpera Welatînê di vê derbarê de serbar kir ku em qet nahêlin çi hêzek derbasî deverên Kurdî bibe û em ê bi hemû hêza xwe bervanî li ber xaka Kurdistanê de bikin. Her wiha derbarê leşkerkirina neçarî Mela got, Leşkerkirina neçarî qet nakeve xizmeta berjewendiyên Kurdan, lê bêhtir alîkar e ji bo valakirina deverên Kurdî ji çîna gencan. Sekreterê heman partiyê careke din daxwaza xwe anî ziman bi vegerandina her du encûmenên Kurdî bo hevpeymanên xwe yên berê ji bo dîtina daraştineke nû ji bo yekrêziya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Şer û pevçûnên giran li gundewarên Rojavayê Kobanê di navbera YPG û çekdarên DAIŞ'ê de derketin. Her wiha û li gor çalakvanên wê deverê ku ji duh va êvarê şer û pevçûnên tund li gundewarên Rojavayê Kobanê di navbera hêzên YPG û çekdarên Dewleta Îslamî DAIŞ derketine. Di encama wan şeradan bi dehan çekdarên wê rêxistinê hatine kuştin û hêjmarek ji endamên YPG'ê jiyana xwe ji dest dane. Li gor heman zanyariyan ku şerê YPG û DAIŞ li gelek aniyan ku ji destpêka gundê Cebna ta ku gundê Cehde li gundewarên Bakurê Kobanê derketine. Her wiha şerekî giran li derdora gundê Eşyûx û Digurman û Boraz û Cib El Ferec û Kettaş û Geclo di navbera her du aliyan de derketine, di encama wê yekê de kuştî û birîdar ketin û hin baregehên DAIŞ'ê hatin jinavbirin û çend endamên YPG'ê jî jiyana xwe di wan şeradan ji dest dabûn. Belê temaşevan hêja em ê niha biçin bajarê Kobanê biriya çalakvana Mistefa Ebdî em ê zanyarên bêhtir werbigirin li devera Kobanê bizanin ka çi li deverê Kobanê niha bi taybetî heye. Kak Mistefa dema te baş di destpêkê de rûdawên herî dawiyê derbarê şer û pevçûnan de li gundewarên Kobanê çi hene? Kak Mistefa heger deng diçe ez ê careke dîn pirsa xwe dubare bikim. Min pirs kiribû zanyarîn herî dawiyê derbarê şer û pevçûna li gundewarên Kobanê çi hene eger tu bike û ji me û temaşevan re rabighîne. Telefona me bi kak Mistefa re jî hat birîn. Em ê hal bidin di demên pêş de kak Mistefa jî werbigirin. Gelek spas. Duh şandeke ji Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî ku ji çend endamên Kurd û Ereb pêk tê, bi serokatiya cêgirê Serokê Hevpeymanê Doktor Ebdulhekîm Beşar serdana kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li derdora bajarê Hewlêrê kirin da ku ji nêzîk va rewşa penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li kampên derdora bajarê Hewlêrê bişopînin. Nûçegihanê ARK li wir amade bû ev rapor derbarê vê yekê de amade kiriye. Di dema ku Hevpeymaniya Niştimanî Sûrî dixwaze alîkariyekê bike ji bo penaberên Sûrî li hemû welatên cîhanê, Doh şandeyek ji Hevpeymaniya Niştimanî Sûrî û nûnerên Encûmana Niştimanî Kurdî li Herêma Kurdistanê seredana kampên penaberên Sûriyê li herêmê kirin û tê de cîgirê Serokê Hevpeymaniya Niştimanî Doktor Hekîm Beşar got ku ew bi sedema danîna raporteke taybet li ser rewşa penaberên Kurd li Herêma Kurdistanê ta ku ew bigihînin rêxistinên navdewletî. Em ê li jinakê komîtakê taybet çêkin, komîtak di serokatiya wê de di hey'a siyasî de, komîtak karê bes mesela penabera ye, her kampek kêmayê wê çi ne, êşê wê çi ne, derdê wê çi ne, em ê çawa çareser bikin, em ê muhawele bikin di rêya hinek dezgeh re gi bigihên wê hey'a hanê, wê komîta hanê, ew komîta hanê herin deriyê xelkê xîn ya di rêya me re ya di rêya xwe yo baş re. Deriyê navdewletî xîn, deriyê encûmena navdewletî xînê gi çawa em karibin êş û derdê xwe çareser bikin. Bi hewale û kehrebê û avê wan em hatine. Ji aliyê xwe ve penaberên Rojavayê Kurdistanê gilî û gazinên xwe ji opozisyonê û hevpeymaniyê kirin ji ber ku ti alîkariyan ji wan re pêşkêş nekirine ji hemû aliyên hewarçûnê û tenduristiyê û ta ji aliyê xwendinê ve. واتلاف يعني لازم ضغطك بكي البا منظمات دولي با يعني خدمات وكين با كمبا دانوك يجدر من البرش يعني اكيد مثلا لازم الضغط ضغطك بتجي ضغطك او هذا المنظمات جو خاطر خدمات خدمات كامل بن آلية تندرستي دا زانكوا دا تعليم education حمو تشتي يعني. Armanca sereke ji seredanên wiha ku hevpeymaniya niştimanî xwe bike şerîkê penabera di êşê û xweşiyê de, bi taybetî di van rojên cejnê de. Her wiha opozîsyon hewl didin ku hin projeyên sereke bi cî bikin li herêmê di demeke nêzîk. Ême bi rastî wek meşarî niha sê ofîs li pêşiya me ne. Yek jê avakirina ofîsa alîkariyê a li warê Îxasê de, yek ofîsek bi warê xwendekara de, Hinek guhdan bi warê xwendekara de, ofîsek bi warê tendirustî de. Ev her sê ofîs wek meşrû'ê sereke ne li pêşiya me de em bikarin demekî nêzîk wa ava bikin û ew bikarin guhdanên vodayê penabera bikin. Tê zanîn ku beriya demekê Serokê Berê yê Hevpeymaniya Niştimanî Ehmed El Cerba seredana herêmê kir û hin hevdîtin li gel serkirdên herêmê kir. Ev bû çar sal penaberên Rojavayê Kurdistanê rexnê xwe li opozisyonê dikin ji ber ku ti alîkariyên opozisyonê nagihê wan. Gelo ev seredanên dawî wê ti alîkariyan bigihîne wan? Ji bo bernama Ark Raman Hiso, Kampî Gewregosk. Belê temaşevan hêja em ê careke dîn vegerin devera Kobanê bizanin ka çi ne nû niha li devera Kobanê heye bi taybet gundawarên wê. Careke dîn biriya Mistefa Ebdê çalakvan li bajarê Kobanê biriya telefonê bi me re be. Kak Mistefa careke dîn dema te baş min pirs kiribû derbarê rewşa dawî ya bajarê Kobanê derbarê şer û pevçûnan de niha çi li wê derê diqewime çi çêbûye? Dema baş bû hûn dizanin bû ev bû heyfek şer dest pê kirê. Do êvarîn piştî saet 12 bi şev dîsa şerekî giran li hêlî xerbî dest pê kir. Li gundê Keçelo û Kattaş û Cibnî û Cibil Ferec ew mihwera kamil. YPG hîn hena şehîdên xwe elan nekir lê ji pênc heya neh deh hebê şehîd ketin. Jê wan medenî hene ji gundî Boraz ji Hawnê DAIŞ hatin û ji DAIŞ jî pir hatin kuştin goreyî ku ragihandina YPG'ê weşand. Êvarîn dîsa YPG'ê ketibû gundê Şîxlerî Jêrîn û li wê derê jî hemlata Qemşîrî dest pê kiribû. Va yanî nûçeyên dawî ji hêlê xerbî va va li cem min hene yanî va Yanî em ê em ê careke din we ser hejmara kuştî û birîndaran bi taybetî li aliyên Kurdan te anî ziman jî yanî hejmara sivîlan çend e di li wê derê heger agahî li gel we hene bi taybet li gundên Kurdan. Agahiya dawî yanî ji gundî Boraz yek hatibû şehîdbûn hawnê DAIŞ zanî DAIŞ davî jê jê re ne ne pir Yanî kara ku medenî ya eskerî û heya niha tu dizanî jî yanî 120 zarokên me li cem wan in heta niha hîn bername û exbar ji cem me tune ne yanî. Belê belê. Kuştî yanî şehîdên me ê şehîdên me li cem wan hejmara wan neh heya niha ez nikarim tekîd bikim bi îtîbar ragihandina YPG heta niha navê wan weşan nekirî bes neh tên gotin neh in. Ji wan lîwa cewhet lîwa Elekrad jî hene. Belê yanî di vê rewşê de kak Mistefa Xelk, xelkê wê deverê rewşa wan çawa ye? Koçber dibin, li deverê xwe mane. Rewşa wan çawa ye di van şeran de? Ev şera bû mehek e. Yanî gundên wê hêlê zarok û jin kî vegeriyane Kobanê. Belê. Peyê wan mane, tevî YPG'ê bûne û tev xebat dikin. Û. Ji belkî berî fitrakê Fîr'am jî elam bû, Kurdê Tirkiyê jî derbas bûn, ewna jî alîkarî dikin û piştî derbosbûna wan yanî çikî manewiyat û karê milet xweştir bû, baştir bû û bêli bû yanî yanî Kurd pêş ketin û DAIŞ vegeriya û me ew jin jî êşandin yanî mesela kuştî wan ji pêncê bîtir bû ê hatî weşandin. Belê. Yanî Em amarên li ser te anî ziman jî di axaftinê xwe de proseya bi pevguhertina dîlên li gel DAIŞ'ê û YPG'ê. Ew ew prose giha kî derê? Ew xwendevan niha rewşa we çawan ye? Gelo gotin hene ku bên berdan di nêzîk de? Tiştek wisa heye? Çi zanyarî li gel we hene kak Mistefa? Min nebîst, tu karî beşniva bêjî? Baş e, ez ê pirsa xwe dubare bikim. Min pirs kiribû ew xwendevanê li gel DAIŞ'ê mesela wa bû çi hat? Wê bên berdan? Çi agahî hene derbarê vê yekê de? Bi rastî 110 heya 103 heb li cem mayê mayê zarok emrê xwe bî 13 14 salî ne. 13 salî 12 salî ne. Esasê niha hûn çûn Helebê îmtîhanatê xwe kirin û vegerin bû meha diyana ew û ji xeyrî wan jî şixul pişt muwezef muwezefînê me Kobanê çûn rawestê xwe bînin hatin girtin ew ji bo sê meh cem DAIŞ'in. Heta niha lijnake tefawet çêbû ma me li herd encûmanan karê xwe anî heya lehza dawî nemeşiya. Ji DAIŞ îşgalî çêkirin hişt êvarê lê ji wê şevê re heya niha îro zê sibê min tewasul kir bi yekî ji a lijna tefawetê got tişt tune li cem me heya niha Yên tîkîl çê nebûne ji bo ewra naxwazin û DAIŞ hûn dizanin DAIŞ yanî DAIŞ ev medenî ev zarok xistin em pê dibêjin yanî hewarê ji beşerî ye ji bo nûkar û şerê xwe bikin ser Kobanê û zarok û bajarê Kobanê. Yanî ez ê careke dî vê pirsê bikim, cara dî jî min pirs kiribû derbarê yanî çi dibe asteng ku ev prose neçe serî? Prose em bêjin berdana van xwendevanan. Yanî DAIŞ bê nake. Hûn dizanin yanî DAIŞ munezemaka îrhabî alem pişt wê îrhabî yanî. Yê ku zarokan bigire yanî ti yanî du roj sê roj sê zarok bi şecaeta xwe dirivin ji wan ji zindanê wan. Lê şixulî 110 120 heb mane yanî ne naweşînin û çima yanî bêli nakin çima li cem wan in çima yanî pê çi karî bikin. Pêş gotin kêşê gotin û dixwazin bi leşkerê xwe re li cem we. Tebdîl bikin. Wexta ku hat lehza no tebdîl bibe jî îşkaliyat çêkirin, astengî çêkirin, sefqa feşilî û heta niha yanî êşeke mezin e ji bajarê û ji Kurdan gîra no 103 çend zarî li cem DAIŞ bimîne bê zemb û bê sebeb tiştek tune ye. Belê yanî te behsa wê yekê jî kir kak Mistefa te got ew gundên ku şer lê heye Derba koçberî bajarê Kobanê dibin. Yanî di van rewşa de rewşa bajarê Kobanê dibe çi? Gelo Rewş Belê, yanî ji aliyê eger em bijin xizmetguzarî ji aliyê. Miletê Kobanê bû salek û sê meh di bin hîsara DAIŞ de û di bin şerê wê de û êrîşa wê de nebû û va meha ye. Çiku salî çûnî va çaxan Kurdê Til Ebyed tev koçber bûn. Îş hate Kobanê îş çû Tirkiyê. Yanî li Kobanê, Kobanê sê hêlê xwe DAIŞ hene, hêlê çara jî sînora Tirkan e, ew jî DAIŞek e yanî. Milet pir pir koçber bû ji Kobanê bi xwe yanî û yanî em bêjin ne kerebe ne av bû bû şeş bû şeş heft meh tune û ne kar û ne xwe û ne muwezifînê me dikanin herin rawestê xwe bînin û ne kar bi xwe li Kobanê yanî êşeke û astengiyeke pir mezin miletê Kobanê dibîne. Tevî ku yardimî tên ji derva de lê bes milet yanî Kobanê bajar bi xwe 250,000 bîtir tê de. Berî berî vê koçberê yanî ne bîşte hejmara we ne bîşte sed hezarî. Belê. Belê gelek spas bo Mistefa Ebdî rojnamevan ji bajarê Kobanê tu bi me re bû gelek spas bo agahiyên te. Belê temaşevan hêja em ê derbasî bajarê Hesekê jî bibin peywendiya me bi kak Bêkes re Ez barim hatiye girêdan li bajarê Hesekê, Bêkes Hesekê çalakvan bi me re ye heger deng diçe kak Bêkes dema te baş careke din. Nizanim heger deng diçe kak Bêkes li ser hêla telefonê li bajarê Hesekê bi me re ye heger deng diçe. Nizanim, mixabin careke dîn dibêjin hêl hêla telefonê bi kak Bêkes re hatiye birîn. Em ê hewl bidin bêhtir agahiyan li bajarê Hesekê bigirin ku li wê derê rewşeke awarte hatiye holê li bi taybet li bajarê Hesekê û bajarên wê û taxên bajarê Hesekê. Derbarê kuştina her sê leşkerên Tirkiyê yên ku di 22 vê mehê de li ser sînorên. hevbeş yê Sûriyê û Tirkî de hatin kuştin, nûçeyên cuda di navbera medyayên Tirkî de û serokwezîrê wê de derketin. Li gor Desteya Giştî ya Erkanên Tirkiyê dibêje ku ew her sê leşker di şerekî di navbera leşkerên Tirkiyê û çekdarên Partiya Karkerê Kurdistanê pkk hatine kuştin. Lê roja Duşembê û piştî nimêja cejnê Serokwezîrê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan nûçeya Desteya Erkanan Tirkiyê bi derewîn anî ziman û got her sê leşkerên Tirkiyê bi guleyên hêzên PYD'ê hatine kuştin. Lê medyayên Tirkiyê dibêjin ku tevî daxuyaniyên Erdogan Ajansên nûçeyên nêzîkî Partiya Karkerên Kurdistanê ragihandine ku çekdarên wan êrîşî leşkerên Tirkiyê kirine û ew kuştine. Tevî vê yekê hemûyî tê zanîn ku Partiya PYD ya ku Erdogan berpirsiyaretiya kuştina her sê leşkerên Tirkiyê dixe stûyê wê de beşeke ji Partiya Karkerên Kurdistanê û hemû biryarên xwe ji wê partiyê werdigire. Nexşeya Rojhilata Navîn bi serxwebûna Herêma Kurdistanê guhertineke mezin bi xwe re tîne û projeyeke di rojevê de heye ji bo yekgirtina Rojava û Başûrê Kurdistanê weke dewleteke bihêz li Rojhilata Navîn da ku bikaribe Tirkiye û Ewropa li beramber hêrîşên DAIŞ'ê biparêze. Di vê derbarê de Nûnerê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyeyê li Stenbolê Behzad Îbrahîm got, Tê gumankirin ku yekgirtina Rojava û Başûrê Kurdistanê rojevê de ye û ne dûr e ku projeya wiha were cêbecêkirin. Îbrahîm dibêje ku ew nexşeya nuh ya Rojhilata Navîn bi helwêsta Tirkiyê ya derbarê serxwebûna Herêma Kurdistanê ve girêdaye û Tirkiye razî ye bi yekgirtina Başûr Rojavayê Kurdistanê weke dewleteke serbixwe. Malpera Basnews ku ji rojnameya Radîkal li ser zarê Behzad Îbrahîm veguhestiye dibêje ku nakokiyên PYD li vê projeyê de hene ku partiyeke nêzîkî pkk ye lê ne dûr e ku di pêşerojê de nerîna wan jî li ser vê mijarê bê guhertin û nabe em ji bîr bikin ku temenê peymana Sykes-Picot bi dawî hatiye. Tevî derbasbûna bêhtir ji du mehan li ser erêkirina Encûmena Teşrîî li Kantona Kobanê ya bi ser Partiya PYD'ê ve li ser yasaya ragihandinê ji bo careke din Radyoya Arta FM dest bi weşana xwe bike, Lê wesa jî asayîşa bajarê Kobanê nahêle karmendên wê radyoyê dest bi karê xwe bikin. Di vê derbarê de Rêveberiya Radyoya Arta FM îro di beyanameyekî de daxwaz ji barpirsên asayîşê kirin ku çareseriyekî ji vê kêşeyê re bibînin. Werin bidîn ku Radyoya Arta FM bi karê xwe de berdewam bike. Ji ber biryar hatiye standin ku Radyoya Arta FM pexşa xwe berdewam bike. Encûmena Teşrî'î hatiye qebûlkirin û em bi mitmayî dimînin ku asayîşê rê nedane ku em karê xwe bikin. Tê zanîn ku pexşa Radyo Arta bi biryarekî ji aliyê Desteya Hundirî ya Hikûmeta Rêveberiya Xweserî ya bi ser PYD'ê ve hatibû rawestandin di sisiyê meha Hezêran ya îsal de. Her li ser vê mijarê temaşevan hêja em ê niha biçin Amûdê. Sêrwan Hacî Birko Rêveberê Radyo Arta FM ê bi me re be li ser hêla telefonê. Em ê zanyariyên bêhtir di vê mijarê de bigirin. Kak Sêrwan dema te baş di destpêkê de em ê vegerin paş de piçekî radyo we çima hat girtin di destpêkê de heger em li ser vê pirsê rawestin. Dema te baş Arta FM hîn karê xwe dike li bajarên Amûdê û Dêrikê û Qamişlo û Serêkaniyê. Lê li Kobanî di destpêka Hizêranê de pêşî berpirsekî emnî di bin tehdîda de ji hevalê me xwest ku besê rawestînin, weşanê rawestînin. Piştî wêna bi Bi du roja Desteya Navxwe ya Hikûmeta Kantona Cezîrê bi biryareke fermî ji me xwest ku em weşana radyo li Kobanê rawestînin. Sedem çi ye em ta îro nizanin, tevî ku ruxseta me heye ku em weşanê li Cezîrê û li Kobanê jî bikin. Lê. Îdara zatî li Kobanî nahêle ku em karê xwe bikin wê derê. Yanî kak Sêran ji wer dibêjin çi? Dibêjin wê radyo vebe yan ê wesa girtî be? Çi çi agahiyan didin we derbarê vê van vê yekê de? Pirsgirêk ew e ku kesek xwe li wê derê berpirsyar nabîne. Em dirin cem yanî em çûn cem gelek kesan, cem serokatiya kantonê, desteya hundir, cem esayîşa, cem YPG'ê, li cem kesên Yanî ku biryar destî wî dihebin ya biryar destî tune bin. Hevalê me kesek nehiştin ku neçûn cem wana. Lê her kes dibêje bêhna xwe fire bikin wê rewş çareser bibe. Lê diyar e kesek newêre wê biryarê bide ku Arta karê xwe bisekinîne. Ti sedem ji wê yekê re tune ne ku radyo li wir hatî sekinandin. Biryareke keyfî ye û îdara zatî li Kobanî nizane çawa ji vê meselê xelas bibe bi rastî. Yanî hûn ê niha daxwaza xwe bigihînin kî Kak Sêrwan ji bo vekirina beşê Radyoya Arta FM li bajarê Kobanê? Yanî daxwaza xwe berî her kes her kesî em digihînin Îdara Zatî li Kobanî, Serokatiya wê Kek Enwer Muslim, Desteya Hundir Em divê ew vê biryarê rawestînin, divê em karê xwe bikin. Wekî din em danûstandinan bi hêzên navnetewî yên piştivanên azadiya ragihandinê dikin û em ê texta xwe berdewam bikin. Ji ber çênabe yanî tiştek ti sebeb tune yî ku nehêle em karê xwe bikin li wê derê. Hemû mercên qanûnî me pêk anîne. Bera kerem bikin ji me re bêjin bê me çi kiriye ku nehêlin em kar bikin. Ew bi xwe jî nizanin diyar e di wê îdara di wê îdara zatî de di wê kobaniya mezin de şexsek ya du şexs biryarê distînin û ew şexsana newêrin curetê nagirin ku derkevin ber kamîreya û bêjin Arta FM çi gunehê wana ye. Evaya evaya ne karekî siyasî ye ku mirov qebûl bike bi rastî. Ji ber wê yekê berpirsyariya mezin îro ro di destê Serokatiya Hikûmeta Kantona Kobanî de ye ku helwestekê bistîne û wan kesên ku rêgir in li ber azadiya ragihandinê wan kesan heddê wan nîşanê wan bide û bihêlin ku karmendê Arta FM karê xwe bikin. Heger heger em bêjin kak Sîrwan nehat vekirin wê demê hûn ê çi bikin weke karmend weke rêveberên Radyo Arta FM hûn ê çi bikin? Yanî em çi bikin? Em karê xwe dikin wek mişter got ji serê kanî heta dêrikê karê me dimeşe ango li kantona Cezîrê karê me bê ti pirsgirêk dimeşe. Yanî kesek ji me re pirsgirêka çênakin. Em nikarin şer bikin, em dikarin tenê daxuyaniyê belav bikin, em dikarin tenê binivîsînin, em dikarin dengê xwe bilind bikin. Yanî problema wê ku îro ro Kobanê rastî êrîşên dijwar ji aliyê DAIŞ ve tê lê xelkê Cezîrê, xelkên li derve nizanin çi li Kobanî çêdibe ji ber ku Îdara Zatî nahêle Arta FM dengûbasên Kobanê belav bike. Yanî xelkê li derve nikarin dengên xelkê Kobanê bibihîzin. Yanî mirov digê wê baweriyê ku îro Arta FM ji DAIŞ xetertir e. Evaya tiştekî gelekî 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 şerm e ku Arta FM nikare karê xwe bike. Ji ber ku hemû mercên qanûnî me pêk anîne. Ruxseta me ji aliyê Yekîtiya Ragihandina Azad ve heye. Wan berî mehekê biryara qanûneke îlamê stend, ev qanûn teban tenê ji bo Arta FM derketiye, ew jî nisxeyeke ji qanûna ragihandinê ya rejîma Sûriyê, hinek guhertinê biçûk tê danîne. Piştî mehekê hîn ev qanûn neweşandine, tevî ku li gorî rêbaza wan qanûna ku biryar bê stendin di nava mehekê de divê bê weşandin. Eger neyê weşandin Di belavokên fermî de ev qanûn tê tenfîzkirin lê heta ana tenfîz nebûye ji ber kesek xwe xwediyê meselê nabîne. Yanî mirov îdarek di îdarakê digo kesekî nabîne ku xwe xwediyê meselê bibîne eva ya tiştekî ne baş e ji bo vî îdara hanê nîşana wê yekê ku ev îdara hanê qels e û nizane bê çi dike û ji ber wê yekê hêviya me ew ku aneka Birêz Enwer Muslim rajî telîfonê û telîfona hevalê me Mistefa Ebdê bike û jêr bêje dest bi karê xwe bikin û îşê we ji ti kesî tune ye, em li bendî wî û vê telîfona wî nane. Em jî bihêvîne ku Radyoya Erta FM karê xwe, karê weşana xwe li bajarê Kobanê bi serbestî biweşîne. Baş e, gelek spas bo Sêrwan Hacı Birko, rêveberê Arta FM li Elmanya ne li bajarê Amûdê ti me re bû. Gelek spas. Radyoya Rojava 24 saetan weşana wê berdewam e. Radyoya Rojava her serê saetekê nûçe, kurtenûçe diweşîne. Tu dikarî guhdariya Radyoya Rojava bike li ser şepêla 98.7. Her wisa bi awayekî zindî li ser malpera Radyoya Rojava bi her du zimanên Kurdî û Erebî bibînî. Nûçeyên lezgîn, bûyerên germ ji Rojavayê Kurdistanê li seranserî cîhanê belav dike. Tê zanîn ku beriya Cejna Remezanê Encûmena Kantona Cezîrê ya ji aliyê Partiya PYD û hevalbendên wê hatî ragihandin biryara lêborîna giştî derxistibû û xelkên Rojavayê Kurdistanê çaverê bûn ku kesê wan yê di zindanên YPG'ê de derkevin da ku bikaribin cejna xwe bikin. Lê hêviyên wan neçû serî ji ber ku ew lêborîn kesên siyasî û yên bi tawanên giran hatine tometbarkirin nehatine berdan. Em ê zanyarîn bêhtir li ser vê yekê di vê raportê de bizanin. Piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê, rejêma Sûriyê deverên Kurdî radestî partiya PYD'ê kir. Heman partiyê wek rejêmê karê xwe birêve bir û bû kelemek di rêya karên partiyên siyasî de. Di dema borî de partiya PYD'ê dest bi girtina siyasetmedara kirin, yên ku beşek mezin ji wan ta niha jî di zîndanên PYD'ê de ne. Û ev e çend mehe rê li ber siyasetmedar û çalakvana girtin û hatina Rojava li ber wan qedexe kirin. Partiya Demokrata Kurdistanê bi tundî rexne li siyaseta PYD'ê li hember Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi taybet derkirin û girtina endam û rayederên partiyên siyasî girt û ragihand, siyaseta PYD'ê ji bilî metirsiyê û paşerojeke tarî ti xêra wê ji Kurdan re tune ye. Her wiha gelek rêxistinên navdewletî mîna Human Rights Watch jî raport û rexneyên dijwar derbarê kiryarên ku PYD'ê dike ragihand. Piştî ku du serok ji Kantona Cezîrê re hatin danîn, kantonê biryara lêborîna giştî bi boneya Cejna Remezanê ragihand û ji ber vê biryarê gelek kes çavê wan ma li ber dana bav û bira û hevalên wan ji zîndanên PYD'ê. Ciwanekî ku bavê wî niha di zîndana PYD'ê de ye, Nexwest navê bê eşkerekirin ji ARK'ê re got, Di dema ku biryara lêborîna giştî hatî ragihandin, çavê me ma li hatina bavê min ta em cejna xwe bi hevdî re derbas kin. Lê mixabin tu xweşiya vê cejnê tune bû, ji ber ku bavê min ne di nava me de bû. Û her wiha got, Em ê çawa cejnê bikin û bavê min niha di zîndanê de birçî ye û di bin eşkenciyê de ye. Ji alîkî dî ve kesekî din ji ARK'ê re eşkere kir ku ev lêborîna giştî ya ku hatî ragihandin ji aliyê Kantona Cezîrê ve li ser siyasetmedar û çalakvanan nehate cîbicîkirin û merema PYD'ê ji vê tiştê ew e binpêkirina karên partiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê ye. Tê zanîn ku gelek endamên Partiya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di zîndanên asayîşa PYD'ê de girtî ne û her wiha Rêveberiya Yasadanînê ya Kantonên PYD'ê Hukm bi bîstên sala li ser endamên Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê kirin û bi tometên bêbingeh li gorî serkirdeyên wê partiyê û heta niha jî ew kes di zîndanan de dimîne. Ji bo bernama ark, Helebçe Sadûn. Sekreterê Giştî yê Partiya Pêşverûya Kurd li Sûriyê Hemîd Hac Derwêş bangawaziyek ragihand û tê de bi şîweyekî lez banga hevdîtinekî rawişkarî ji aliyê Kurdistanê kir. Her wiha Hemîd Hac Derwêş yê ku niha li Stenbolê dimîne duh di beyannameyekî de ev bangawazî ragihand û tê de dibêje, Di vê rewşa niha ya aloz ya ku welatê Sûriyê tê de derbas dibe û bi taybet Rojavayê Kurdistanê, Li ser me weke partiyên Kurdî û Kurdistanî erk e lidarxistina hevdîtineke rawişkarî cidî û lez ji bo rawestandin li ser ew metirsiya niha rastî Kurdan tê û çawaniya rawestandin bereber van metirsiyan û standina helwêsta tekûz ji bo parastina hebûna Kurdan û xweparastin ji karesateke ku tê gumankirin li ser Kurdan de dê were heger çareserî bi şîweyekî lez jê re neyê dîtin. Her li ser vê bangawaziyê temaşevan hêja me niha biçin Stenbolê. Siyasetmedar Ehmed Qasim wê bi me re be ji bo em li ser vê bangawaziyê bêhtir em rawestin. Kak Ehmed dema te baş di destpêkê de hûn weke siyasetmedar xwendina we ji vê bangawaziyê re çi bû? Dem baş û spas dikim bo vê derfetê bo şirovekirinê vê bangewaziyê ji bo xelkî Kurd bi tevayî û bi taybet ji bo hêz û partiyên Kurdistanê. Bi rastî qonaxê ku îro em gihîştinekê li Rojavayê Kurdistanê qonanekî gelekî aloz e û û ketê ber firkekî gelekî talûke. Ber wê jî bawer im xwendina Mamosta Hemîd ji rewşê re xwendineke hûrek e û xwendinekî deqîq e ku di. Demên çûyî de, demên birî de me gelekî tale kir em merceeya kurdî çêbikin û hemû hêz û partiyên kurdî bixine nav îtarekî û kanibin berxwedanekê eger êriş nehatine ser herêmên kurdî bi tevayî ber xwe bidin û herêmên kurdî biparêzin. Lê mixabin yanî ezmûnê ku em tê re derbas bûn Hewlêrê yek û Hewlêrê du û avakirina desteyê bilind û bi tevayî hatin roxandin ji aliyekî de, ji aliyê din me nikanbû wek hêz û partiyên Rojavayê Kurdistanê bi yek hêz û Kak Ehmed yanî em ê behtir li ser vê bangaziyê bisekinin Kak Ehmed yanî çima vê demê de çima vê demê de hat wekî em zanin rewşa Rojavayê Kurdistanê ji mêj de aloz e. Îro ro îro ro rewş zêdetir aloz bûyê piştî daiş dest da ser piranî herêmên Sunnî li Iraqê û me herêmên xwe fere kir, bîtirî herêmên gundewarên Helebê ketî dest wan û herêmên Kurdî jî hatî dorpêçkirin ji ber pêş daiş. Ber vê yanî em ketine gihiştine mofirkekî gelekî talûke û em nikanin bi tenê bi tenî xwe em nikanin bigihên Îtîfaqekê bi PYD re yan bi partiyên din re bi tevayî yanî em me nikanbû em bibana xwedî projeyekê bi tevayî. Ji bo ji bo her partiyek, her hêzek, her kurdek bibe berpirsiyar ji bo pêşerojê Sûriyê ev bangewazî hatî dayîn ku her yek were erkê xwe nas bike di civînekî fere de Ku her çar hêzên her çar parçeyê Kurdistanê rolekî xwe bibîn ser vê meselê. Yanî heta niha jî em wextê dibên Hewlêra yek û di du hate roxandin kî kî mesûl e ji ber ve kesî îdane bike ê mesûl tune. Tenê ew xwedî muşkilê li hev dicivin. Xwedî muşkilê nikarin muşkilê xwe hel bikin. Hineke bêteref jî divê lê hazir bin ew jî ez bawer dikim gelek partî me hene hêzên Kurdistanî hene karibin lê hazir bin rojeke ji rojan eger pêşverû ne ne sadiq bû bi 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 îtîfaqî re bibêjin pêşverû tu ne sadiqî yanî ev mesele dibe Belê kak Ehmed yanî em vegerin her mijara xwe de derbarê vê bangawazî yanî heta çi qasê dengvedana wê hebû. Tu jî li li Tirkiyê dibîne bi taybet di nav siyasetmedarên wê deverê di nav aliyên Partî û aliyên dîn yên Kurdistanî heta çi qasê dengvedana vê bangawaziyê hebû Kak Ehmed? Belê fermo. Kak Ehmed nizanim heger deng diçe min pirs kiribû dengvedana vê bangawaziyê heta çi qasê di nav çîna siyasetmedar, di nav aliyên siyasî, partî, partiyên Kurdistanî hebû? Ev gelekî anha deng daye bi rastî jî gelek partiyên Kurdistanî anha da tewasulê dikin ku we amade bin ji bo piştgirê vê bangewazî ji ber her Kurdek berpirsiyar e ji ber vê bangewazî we em gihiştine mofirkeke dîrokî di dîroka tarîxê dîrokê Kurdan de. Yanî şikestinê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê şikestina hemû Kurdekî li dunyayê tevayî. Dibe her yek piştgîrî bike li vê bangewazî, bibe xwedî bangewazî. Rast e mamoste Hemîd Derwîş ev ragihandiye lê ewa dibe ê her Kurdekî, her Kurdek dibe xwedî lê derkeve. Her Kurdek dibe bi proje were civînê, muşawere bike. Baş e Kak Ehmed, te anî ziman, te behsa wê yekê jî kir. Nizanim, Kak Ehmed heger deng diçe, te behsa wê yekê kir Kak Ehmed, te got dengvedana wê hebû. Yanî heta çi astê wê ew aliyên siyasî ew ê tu behsê dike, wê di helwêsta xwe de cidî bûn ji bo pabendbûna yan cêbecêkirina vê bangawaziyê. Tu çi dibîne? Di pêşerojê de we xuya bike kî kî wê bibe xwedî yan kî xwedî lê derkeve yan kî xwedî lê dernekeve. Belê. Di pêşerojê de îro em nikarin bêjin filan wê xwedî derkeve yan filan dernekeve. Rewşê Kurd îro di di aloziyekê, tevliheviyê de. Em dixwazin her kes vegerin erkê xwe bi kar bînin. Tîjahê Rojava de, Rojava deriya, deriya azadiya her Kurdekî ye. Î xwe bide paş û î ku bê ez bi tenê jî ez ana bangê didim PYD. PYD ana li ser erdê girtî. PYD berî gişka dibe xwedî vê bangewaziyê bê. Eger xwe bide alî wê gotineke din ji PYD re were gotin Belê gelek spas demê me nema. Gelek spas bo Ehmed Qasim siyasetmedar li Istanbulê tu me re bû. Gelek spas bo şîroveyên te. Gelek spas. Li aliyê meydanî li Sûriyeyê şer û pevçûn di navbera Artêşa Azad û hêzên Artêşa Sûriyê li parêzgeha Hemayê berdewam dike ku tê de şervanên opozisyonê neh kîlometran nêzîkî firokxaneya leşkerî ya Hemayê dibin. Li gor jêdera Sûrî ya mafê mirovan, di berdewamiya şerê di navbera rejîma Sûrî û Artêşa Azad li Helebê, Artêşa Azad karîbûn pêşketinan bi dest xwe bixin bi kontrolkirina wê baregeheke rejîma Sûrî. Her wiha karîbûn nêzîkî balefirgeha leşkerî ya Hema bibin. Ji aliyekê din di encama teqîneke tonelan ji aliyê leşkerên Îslamî hatî pêkanîn, 13 endamên rejîma Esed û leşkerên bi ser rejîmê ve hatine kuştin li nêzîkî Qel'a Helebê. Tê zanîn ku teqandina tonelan piştî hijmarek mezin ji teqînan yê ku ji aliyê Cebhet El Nusra û ketîbeyên Îslamî hatî pêkanîn çêbûye. Her di vê derbarê de hin çalakvanên opozîsyon amaje dikin ku ew navend nêzîkî 50 leşker û efser li xwe digirt. Ji aliyê xwe ve Navenda Helebê ya Ragihandinê amaje bo yekê kir ku şer û pevçûnên giran di navbera şervanan û rejîma Esed bi çekên giran li derdora Qel'a Helebê ya Şûnwarî çêbûna. Li gor ku hatî tekezkirin ji ajansa France Press re ku ketîbeyên leşkerî neh kîlometran nêzîkî balefirgeha leşkerî ya Hema bûbûn. Ji aliyekî din ketîbeyên leşkerî şeva roja şemiyê dest danîbûn ser devera Xetab li derdora Hema. Her ji aliyê meydanî ve balefirên şer berdewam bûn bi hêrîşên xwe. Di encama wê yekê de pênc zarok û du jin hatine kuştin. Çalakvanên opozisyonê eşkere kirina ku hijmarek ji zarokan di hêrîşeke esmanî li ser devera Telbîsa li Himsê hatine kuştin. Her wiha zilamek û sê zarokên xwe û diya wan di topbarankirina rejîma Esed li ser deverên Basre Şam li Der'a hatine kuştin. Edle Ehmed, Programa Ark. Piştî çekdarên rêxistina DAIŞ dest bi danîn ser çend deverên gundewarên bajarê Helebê dest bi îdamkirina û talankirina malan kir bi bihayên cuda. Malpera Zeman El Wesel di vê derbarê de ragihand ku di roja yekem ya cejnê de çekdarên DAIŞ'ê li bajarokê El Ehmediyê bi ser gundewarên bajarê Helebê ve 20 welatiyên ku ji destpêka şoreşa Sûrî ve ji hêzên rejîma Esed cuda bûne îdam kirine. Li gor wê malperê ku çekdarên DAIŞ dibînin ku ew 20 welatî têkiliyên wan bi artêşa Azad re hene û li kêleka heman artêşê li bajarê Helebê şer dikin. Ji aliyê xwe ve jêderên di hundirê bajarokê El Ehmediyê dibêjin ku piştî kontrolkirina çekdarên DAIŞ ji deverên rojane binpêkirin di derheqê xelkên deverê de pêk tînin û gelek karên hovane li dijî wan dike bi bihaneya ku ew ji şerîeta Îslamê dûr ketine. Rêxistina Human Rights Watch ragihand ku hêzên rejîma Sûriyê bi sedan deverên bajarê Helebê bi bermîlên bombekirî topbaran kirine, tevî biryara navdewletî heye bi rawestandina bikaranîna bermîlên teqemeniyê. Di raportekî ku ji aliyê rêxistina Human Rights Watch ve hatiye bilavkirin, dibêje ku ji sibata sala 2014 ve Ve meha ku tê de Encûmena Asayîşa Navdewletî biryarek derxist bi qedexekirina kar anîna bermîlên teqemeniyê li bajarê Helebê, rejîma Sûriyê ji wê mehê ve heta çardê vê mehê nêzîkî 650 bermîlên bombekirî li deverê di bin kontrola opozisyonê de li ser bajarê Helebê barandiye. Li gor amarên ku rêxistinê tomar kirine di encûmena di encama wan bermîlan de 1655 kesên sivîl jiyana xwe ji dest dane. Rêxistinê di raporta xwe de da zanîn ku armanckirina sivîlan tawaneke cengî ye. û ew yek bi tundî şermezar kir û got, Pêwîste aliyên berpirs bên dadgehkirin. Hêjayê gotin ye ku Encûmena Ewlehiya Navdewletî di 22 Şibata sala 2014 de biryarek derxist û tê de ji hemû aliyên beşdar di krîza Sûrî de xwest ku çekan li deverên sivîl lê niştecî ne dibê neyên bikaranîn. Her wiha bikaranîna bermîlên bombekirî jî ji aliyê balafirên rejîmê ve qedexe kir. Nûçeyê me bi dawî hatin, em ê careke dî ser nûçeya bi bîra bînin. Hikûmeta Sûriyê nêzîkî 90 ji sedê ji bajarê Hesekê radestî hêzên YPG'ê bi ser partiya PYD'ê ve dike. Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya em ê bikarînên xwe li dijî DAIŞ û pîlanên wê rawestin. Şer û pevçûn li gundewarên Kobanê di navbera DAIŞ û hêzên Kurdî berdewam in. Ev e bihtir ji du mehan e asayîşa PYD'ê li bajarê Kobanê rê nade radyoya Arta FM ku dest bi karê xwe bike. Di riya teqandina tunelekî re 13 leşkerên rejîma Sûriyê li Helebê hatin kuştin. Bi hevkarê min tîma Arkê geşta nûçeyan ji wer hat pêşkêşkirin her şad bin.